چیرۆکە، ڕۆڤی و شێر وەک هون دەزانن ڕۆڤی هەرتم فعیلۆیە. کام دەست چیرۆکە خۆ بکەن. گۆ هەبوو تو نەبوو، ڕۆڤیەک هەبوو، گۆ چوو چوو کەتە چاڵێکێ، شێرێک دوورە چوو لە چاڵێ مێزان، ژۆڤیرە گوت: وا براکە ڕۆڤی، تو دووردا چ دکێت چاڵێدا؟ ڕۆڤی گوت: ئەس بەس دەخۆم. گۆ شەرژی خوا ئاوێتێ و کەتە چاڵێدا. گۆ بۆ ڕۆژا دی هەرچێک هات سەرێ چاڵێ مێزان، ڕۆڤیک و شەرێک چاڵێدەیە. ها براکە ڕۆڤی، تو دووردا چ دکێ؟ ڕۆڤی ji hirçê got: ez bez dixwim, tu jî were. Hirçê jî xwe avêtiye. Gobû roja dî gurek hat û wî jî li serê çalê mêzan, gava rovîk, şerek û hirçek di çalê de na. Gobakir û got: ha birakê rovî, ma te çi dikê dûr da? Go wî jî xwe avêtiye. Bo roja dî kîvroşk hat. Kîvroşkê jî serê çalê de bakir û gote rovî: wa birakê rovî, tu dûr de çi dikê? Rovî ji wî re jî got: ez bez dixwim. Kîvroşkê jî xwe avêt çalê. Wext derbast bû, birçî bûn, tiştek nîne bixwin. Got em çi bikin? û rovî got: em mêzênin, bê navê kê ji me nexweş e, em wî bixwin. Yê dî jî got bila. Gur dest pê kir û got: ez gurim, diran biverim, roja min jî hazirim. Şêr got: ez şêrim, şêrê xwedê me. Kîvroş got: kîvroşkim, pişt qeveloşkim. Hirçê got: ez hirçim, qûn bi pirçim. Dawiya dawî rovî jî got: ez rovî me, serçaxê dûv spî me, axakî şengê erebî me. Rabûn gotin got navê kîvroşkê nexweş e, em ê kîvroşkê bixwin. Ma kîvroşkim, qûn qeveloşkim çi ye? Got em ê kîvroşkê bixwin û kîvroşk xwarin. Rovî hestiyê wê dixe bin kaboka xwe de. Çend roj tê re derbas dibin, dîsa birçî bûn, vê carê gotin got ma bivir çi ye, em ê gur bixwin. Rabûn gur jî xwarin. Rovê dîsa hestiyê wê dixe bin kaboka xwe de. Heta got dîsa birçî bûn, vê carê jî hirçe qûn bi pirç xwarin. Rovê dîsa hestû xistin bin kaboka xwe de. Man, rovî û şêr. Roja dî rovê dîsa birçî bû, hestûkê bin lingê xwe dixwarin, dibû kirt kirtawî. Şêr got: ha birakê rovî, tu çi dixwê? Rovî got: min çavekî xwe xwar. Rabû şêr jî çavekî xwe xwar. Roja dî dîsa bû kirt kirta rovî. Şêr dîsa got: ha birakê rovî, tu vê carê çi dixwê? Rovî got: min çavê xwe yê dî xwar. Rabû şêr jî çavê xwe yê dî xwar feqîr got. Got bû roja dî dîsa bû kirt kirta rovî. Şêr got: ha birakê rovî, vê carê çi bû? Rovî got: min destê xwe xwar. Şêr jî destê xwe xwar. Roja dî dîsa bû kirk kirawî. Şêr got: ha birakê rovî, vê carê çi bû? Te çi xwar? û rovî got: min lingê xwe xwar vê carê. Şêr jî lingê xwe xwar û bû bangorek. Rabû rovî ket ser kelaşê şêr de û şêr jî xwar. Sê çar roj tê ve çûn, birçî bû û got: ya Rebî, Xwedêyo, tu min derxê ser devê çalê, ez elbek nîsk sedeqa bidim tayrika û tûtka û çûka. Got bablîsokek rabû li binê çalê de. Rovî derxist ser devê çalê. Rovî rabû qûna xwe weşand û got: ma ez ê nîska ji ku bênim? Neyta xwe xira kir ku nîska nedê. Got dîsa bablîsokek rabû û got gurm rovî ket çalê de. Rovî got: ya Rebî, Xwedayo, ez li elbekê digeriyam,
دەست خستم چاڵێ گۆ دیسا جەڕباند دیسا بابلیسۆگەک هات لە بنێ چاڵێدا و دیسا ڕۆڤی دەخست سەرێ چاڵێ گۆ ڕابوو ڕۆڤی چوو و مەشیە دیت کو یەک هات سەر کەرێ خۆ سووارە بارەوی بارکریە و نیسکن گۆچوو خوا لە پێشا کەرێ مراند خۆدیە نیسکاژی ڕۆڤیت بینێ و دبێژێ بێخۆدیکێ پیس چما مریە و چوو بڕیا خۆدا گۆڕۆڤیژی پیشتی کو یە سووار چوو داعالێ دیدە زیڤڕی و دیسا چوو پێشاوی و دیسا خۆ لە پێشا کەرێ خۆ مراند گۆزلام دیسا گوت بێخۆدیکۆ ئەڤژی مریە گۆ ولۆ ولۆ سێ چار جارێک چێبوو زلام مێزان گۆ وڵا ئەزێ ڤەگەرم هەرم عەیارێ وانێ دنجی شێکم و ببم ژخۆرە بفرۆشم گۆ شۆش کەرۆ کەرێ خوا لوێرێ دا سەکناندن و چوو گۆ عەیارێ وایێ دنجی ژێکێ هەتا زلام چوو و گوت عەیارێ ڕۆڤیە دیژی ژێکێ و بێنێ گۆ ڕۆڤی چوو بازا سەر پشتا کرێ نیسکێ ویژی لوادا بەلافکردن و گوت یا ڕەبی خودەیۆ وا من تێرا تەیرک و تورکە داوان چیرۆکا مە چوو ناو دەڤیە ڕەحمەل دێ باڤێ مە حەمیە تێ گوتن divê mirov ti carî baweriya xwe li rovî neyînê rovî xwe guneh dike tê mêzênê ku mirîşkê te birine ji ber vê yekê kesek ku feil û fenasa dikin em ji wan re dibêjin rovî dibe ku jiyana we de jî kesên wisa hene xwe ji wan dûr bikin ev çîrok li herêma torê hatiye berhevkirin mizeyên keskîn nisêbîn mêrdîn berhevkar Necat Keskîn Bidengkirina çîrokê hêja giyan ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirê xwe re jî pêşniyar bikin de ku em bi hev re mezin bibin bimînin xêr û xweşiyê de dem baş